Denge gel, denge Kurdistaniye. جنابندام چیان رادیو دنگ گلدن باشکودارین هجه ایرو 18 نیسان 2025 اینلی بروکسل ساعت نه لامده ده امنو چین سرسی به پیشکش بکن دندم آزادیاره براپویا. دولت ترکا داگیر کرد گوندن آمدی بمب باران کردو بر ایواری ارتشا ترک لباشوری کردستان نه جاران گونده مجه گونه مجه سپینداره او گرگشه یه نگاره او گریدای آمدی بمب باران کرد دیریشه ده آوانی اندو ولاتیان هاتنه ویران کرن هات زانین که دو دولت ترکا داگیر کرد 13 جاران گوندن هرما سینورین آمدی جی بمب باران کرد چاوکانین هرمی را که هندن که دیریشه ده زیانین جانی چینه بونه لی زیانین مادی گلکی زیده چی بونه وزیر تندرسی گود روشا önderde گوهرتنینه وزیر تندرسی ترکیه کمال ممیشوğlu سردانا نخوشخانه اکو سروسره önderliği tedavi kirin ger وزیر ممیشوğlu لبر نخوشخانه درباره روشا önderde آگاهی داو گود سروسره önder hatana لبر خودده او تکوشنه که مزن را بردکه امجو bu سروسره önder jitevaya Türkiye dua duhasın ez vake bijişke ki dibejim ameliyateke geleki mezene ez şifa xeyreji önder re duhasım ez spasi hevalen meyen baske sedu duazdahan ajoker u hemu bijişkan dikim roşa sırasure önderde guhertineke tıneye Dem Parti gut serdanên ji bo önder hemû reng gihand hev navenda çepemeniya Dem Partiye derbarê serdanên ji bo sırasıraya önder de daxuyanek da gut tedaviya sırasıraya önder ya li nexweşxaneyê dewam dike gelek kes ketin nexweşxaneyê gelek kesan jî şeva xwe li nexweşxaneyê derbas kirin Dem Partiye wiha dewam dike hevserûkên me yên giştî endamên heyetê İmraliyê Pervîn Buldan endamên desteya Rêveberiya Navendî û Meclisa Partiyê parlamenter û hilbijartiyên me rêveberên me باجر و ناوچیان نخوشخانه جبو روشا سرسوره önder هین ببن و هیوی و بندواریا خویا جبو باشبون را گهینن پیر گلک دردورن سیاسی و نونرن سازین جواکی دموکراتیک هاتن سردانه اموکدن پارتی سپاسی herkesin کو به هاتنا نخوشخانه به پیام و ریا تلفون گریان و هیوی خویا باشبون آنین زمان سپاس دکن دایکن آشتی چونه نخوشخانه اکو önderliği derman kirin tedaviye endamşande İmralı Dem Partiye sırasıra önder berdevam dike duh endamın mesadayken aşçı ya İstanbul'e çune serdanı nexweşxane eku önderliği derman kirin dayken aşçı jela şande Dem Partiye ve hatın peşvazi kirin daykan derbarı revşa tendürüsiye sırasıra önderde agahi girtin İlham Ahmet Kut emjbu Suriye li peymaneke xurtirin hevseruka daire tekilen derveya Rêveberiya Xwesera Bakur û Şatê Suriye İlham Ahmet di foruma Silêmaniyê de axivê got li Suriye vegera beriya salên 2011 nepêkane ji ber ku sîstema navendî pirsgirêkan çareser nake pirsgirêk zêdetir dike pêwîst e rêz li ber pirrengiya Suriye were girtin mafên Kurdan û hemû pêkateyên din di desturê de bêne teqeskirin İlham Ahmet destşan kir ku piraniya xelkê Suriye sîstema navendî naxwazin û got giringe hemû alî tevlî amadekarina desturê nû ya Suriye û îdareya nû bibin gelê Suriye ji bo azadî û rûmeta xwe têkoşineke dîrokî kirin û naxwaze ji armancê xwe tavîzan bide İlham Ahmet balkişan ser li hevkirina navbera Rêveberiya Xweser û Desthilatdariya Şamê û balkişan servan xalan ev li hevkirin ji bo çarênûsa gelê Kurd û pêkateyên din yên Suriye giringe lê em ji bo pêvajoya desturê sîstema
sistema siyasi û jinû avakirina Sûriyê li hevkirneke hîn xurtir digerin. Şorişa li Bakur û Şatê Sûriyê hevdaneke ji bo avakirina civakeke demokratîk û pir çandiye. Bêguman astengî hene li ev astengî nayên wê watiyê ku em ê gav bişûn de bavêjin. Em ê bi têkoşîna xwe sibe rojeke baştir ava bikin. İlham Ahmed herî dawî balkişan servan xalan. Ezbûniyên herêmê di dîroka Kurd û welatên ku Kurd lê dijîn de girîng e. Rewşa Herêma Kurdistan û rewşa jeopolîtîk ya Sûriyê bi awayeke giştî ji hev cuda ye. Pêwîst e ev cudahî li ber çavan weregirtin. Ji bo malbata Şehîd Erdal Reşo serdanên sersaxî hate girin gerlayê HPG Erdal Reşo û binaslav Serhat Akçî li 22 Tîrmeha 2024 de li qada Zapeya Başûrê Kurdistanê di şerdê şehîd bû. Malbata Şehîd Reşo li mala xwe ya li taxa Firatê ya navçeyên Sêbînê şîn danî. Rêveberên meya der endamên Mêsadayîkên Aştiyê siyasetmedarên Dem Partî DPP girsiya gel bi girsiyê çûn mala Şînê û ji malbatê re serser xwestin. Girsiya ku li ser pira Ahmet Kaya Kom bû bi duruşmeyan heta bi Şînê meşiya. Astenkira karwanên alîkariyê li gelek bajaran hate şermezarkirin li bajara Hesekê xwepêşanereke girseyî li ber mizgefta Xelîlya taxa El Salihiyê hate kirin. Girseya ku li taxa şehîdan Kom bû mîtîng li darxist. Piştî rêzgirtina Abdulxanî Osu Axivê got kesên ku destwerdanê li nava Sûriyê dikin berpirsê parçekirin û şerin. Tiştê ku li peravên Sûriyê dibe berdewama êşên kevinin. Ev tevan û astênkirina alîkariyan nayên qebûlkirin. Armanca me tenê piştgiriya mirovî ye û em heta dawiyê li keleka civaka Elewî bin. Li Şedadê jî Mêsa Bajêr û nûnerên ji bajarên Êrîşa û Mergedê li pêşiya navên da tevgera ciwanên şoreşger û Sûriyê daxuyaniyek da. Li vir rêveberên PYD Mehdî Eldexem Axivê got em piştgiriyê didin gelê xwe ya li peravê Sûriyê û sûcên li di ciwan hatine kirin şermezar dikin. Azdekirina alîkariyan karekê derveyê ahlaqiyê û li dijî prensîbên mirovaniyê ye. Li Amûdê jî bi xwepêşandaneke girseyî astenkirina konvoya alîkariyê mirovî yên ji rêveberiya Xweser ku ji bo xelkê peravê Sûriyê hatiye şandin hate şermezar kirin. Gel bi duruşmeyan berxwedana gel silav kirin. Li bajarê Tilhemêsê jî gel bi mîtîngekê komkujiyên ku li peravên Sûriyê ji aliyê komên girêdayî desthilatdariya Şamê ve têne kirin hate şermezar kirin. Li dijî şaredariyeke dinya CHP operasyon hate kirin 5 kes hatin bin çavkirin ser dozgerê Komereya Kemal Paşa bi bahaniya nelêrîtiya lêçûnan cemeweriyê derbarê şaredariya navçeya İzmir Kemal Paşa'ya CHP lêpirsîn da dest pê kirin. Li çarçoya lêpirsînê de ji bo 5 kesan biryara bin çavkirine hatdayîn. Alîkarî şaredarê Kemal Paşa ji nav ew ji di nav de müdûrê karên çand û civakiyê berê du xebatkarên şaredariyê û berpirsê şîrketa organîzasyonê hatin bin çavkirin. Selçuk Kozağaç li dîsa hate girtin piştî ku Serokê Rûmetê Komeleya Hukuknasên Hemdem CHD Selçuk Kozağaç li di sala 2017 de hatibû girtin û du cezayê wî temam bû hate berdan. Lê dozger îtiraz kir û di ser berdana Kozakçı li 24 saat derbas nebûn dîsa hate girtin. Selçuk Kozakçı şandin girtîgeha Marmarayê. Lêkolîna 20 salan ya li ser Kurdên Anatoliya navîn nivîskar û lêkolîner Erdal Çolak li ser serpêhatiyê dîrokiya Kurdên li Anatoliyayê navîn Pürtükek nivîsî. Pürtük ji dema Osmaniyan dest pê dike û qala pelên koçberiyên Kurdan ên ber bi Anatoliya navîn û guherînên civakî û çandiyên vê koçberiyê dike. Mijareke din ku Erdal Çolak balê dikişine ser hebûna Kurdan li Anatoliyayê û dibêje Kurdan di herîkîna dîrokê de li ser vê xakê dewlet avakirine çand afirandine şaristanî avakirine. Erdal Çolak belgeyên dîrokî û çavkaniyên Bizansî, İslamî û geşvedanên Awropî û Osmaniyan dide û dibêje Kurd ji demên beriya Zayînê ve li Anatoliyayê ne. Nivîskar li 13 bajar 5 navçe û nêzî 700 gundan lêkolîn kiriye û bi sedan hevlîtîn kiriye. Pürtûka ji 530 rûpelî ji aliyê weşanên Ronya ve hatiye weşandin.
Belek odan cemen cens servis ve peşkeşkirin ana hatırı ve demaş.